Rejima Iranê zêdetir ji 16 girtiyên din jî bîdarvekirin. Peka rapora Hranê sibêdeha roja pênçemî dazdêşibatê, rejima Iranê zêdetir ji 16 girtî li girtîgehên xwe li seranserî Iranê de bîdarvekirine ku navê 16 kes ji van hatine tomar kirin ku bi vî awayî ne. Areş Dawerî li girtîgeha rejîmê li bajarê Bûşehre, Seyid Adînê li girtîgeha rejîmê li bajarê şehre Kurd, Keyhan Rozî li girtîgeha rejîmê li bajarê Esferayînê, Kîraş Leşkerî li girtîgeha rejîmê li bajarê Bokanê, Emîr Husên Kedemî li girtîgeha rejîmê li bajarê Behbehanê, Axpûr ku navê vê nehatiye zanîn li girtîgeha rejîmê li bajarê Buçnûr de, Pencelî İbrahîmî li girtîgeha rejîmê li bajarê Mahşehrê, Peyman Kanî li girtîgeha rejîmê li bajarê Firdosê, Rîza Beyatî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kaşmerê, Hesen Komreyî li girtîgeha rejîmê li bajarê Gunabadê, Kerin Gerayî li girtîgeha rejîmê li bajarê Taybadê û Mihemed Rîza Ebdullahî li girtîgeha rejîmê li bajarê Sariyê hatine bîdarvekirin.